Dîdareka geştyarî li jêr navê Duhok berev paytextê geştyariyê Herêma Kurdistanê birêve çû. Ya diyar e ku Duhok ya hevsinor e digel welatên Tirkiye û Sûriyê, di heman dem jî de xwedana sirûştekê ciwan e û bi dehan cihên geştyarî û şînwarî û dîrokî lê hene. Rêveberiya Geştûguzarê li Duhokê jî dixwazît mifa îşxalên hêzê bibînît û Duhok bibîte paytextê geştyariyê Herêma Kurdistanê. Destê harîkariyê dirêj dikin ku sermayedar û we dîsa weberhêner û we kompanî û layenê dî ku harîkariya xwe bikin, harîkariya xelkê xwe bikin. Çiku me her wekî amaje pê kirî pêşêxistina kertê giştî ne babeteke ku tenê wila em xelkê bîn nevêrê bo hindê ku Kurdistanê bîn nexêr. Me divê ten di vî biwarî de em xizmeta xelkê bikin. Em zanîn yanî deha û rengê ez çêm bêjim deha hezar xelk vê gavê parêzgeha Duhokê yê bêşûle derçûyê zanko û peymangehan e. Peyvdarê Rêveberiya Geştûguzara Duhokê jî dibêje, Qeyrana darayî li Herêma Kurdistanê bûye egerê cêbecênekirina masterplana geştyarî û çendîn projeyên gireng. Master plan yê tatîne danan mîna master plana çiyayê zawa ku ber bi dumahîkê ve çûye çend projek hatîne avakirin dîsan master master plana ser astê Herêma Kurdistanê ku pişka şêr ber bi parêzgeha Duhokê ketiye dîsan master plana sedda Duhokê berbestê me jî berî nûke me êk ji wan xala amaje pê kirî ku ya qeyrana aborî bûye û hindek cihên geştyarî rêk û ban Timamî nagehne wan cihên geştyarî li hindek ciha kareb bihayê wê yê giran e. Mamostayekî zankoyê jî dibêjît heta Duhok bigehîte vê armancê, pêtiviye kertê geştûguzarê li vê parêzgehê bibîte kertê aboriyê jimare êk û pirdahatirîn kert bît û bişêt serinca geştyarên biyanî ji derveyê Iraqê bi xwe rakêşît. Duhokê bike paytextê geşt û guzarê, mana wê vê geşt û guzarê bike kertê êkê yê aborî li deverê heta bîte paytext û vêtin serî ji hemî bajêrên dî li Herêma Kurdistanê li Iraqê bistînîtin ku xelkek bêj di belê cihê ji xwe re baştir bo geşt û guzarê Duhokê ye. Ji bo vê jî bi rastî gelek pêngav pê dilazim in. Weberhênan pê lazim e, ji layiketê taybet ve stratejiyeta hikmetê pê lazim e, binya tehtî û proje pê lazim in, ciwankarî pê lazim e. Lê ji hemiyê giringtir berhevbûna xelkî bo vê ya pê lazim e ku me kêşe her di vê de ye heye bi reya min. Rewşenbîriya geşt û gozarê li ji mirova dest pê diketin. Duhok xwedana çendîn ji derên sirûştî û cihên geştyarî ye. Lê çendîn asteng jî li hember xewna Duhokê ji bo gehiştin bi paytextê geştyarî hene. Ji wana jî nerêkxistina vî kertî û bêserûberiya rêk û cadeyan û nebûna xizmetguzariya li çend ciheka. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.